Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê dilovanê dilovîn silav rehmet bereket dilovaniya Xweda li ser we tevan be gelî heval û hogirên hêja ji qismê me'mûlê em gihiştine me'mûlê tebeî. Me'lûmê we ye ku ji xwe du qism bûn me'mûl, me'mûlê eslî, me'mûlê tebeî. Me'mûlê eslî ew bû ku bê wasîte bûn. Yanî bi awayekî dîrek amil li ser wan tesîr dikin. Yê tebeî ew e ku ji wan re tewabî tê gotin. Yanî bi wasîte amil tu wana da emel dikin. Ve derbu sanî xemsetun. Qismê duyemîn pênc hebin gelî hevalan. Yani evê ku me'mûl in, yani amil tu wan da emel kiriye bi tebeî ku ji wan re tewabî tê gotin, ew pênc hebin. El ewwelu yê ewwel yê yekemîn es sifetu jê re sifet tê gotin. Nehu mînak e'budullahel ezîm. Ez îbadetê Xwedayê mezin dikim. E'budu fêla mudari'e failû tê de misetire ku ene ye, Allahe mef'ûle, el ezîme sifetê Allahe ye gelî hevalan. Eva li vir el ezîme sifet e, me'mûlê tebeî ye. Çawan tebeî ye? Yanî sifet tabi'ê mewsûfê ye. Mewsûf e'rabî çawan be yê sifetê jî dê wisa bibe. Allahe eva mensûb e, el ezîme jî mensûb hatiye. Ew merîfe ew jî merîfe ye. Yani sifet tabi'ê mewsûfê ye gelî heval. Em zêde kûr naçin ji bona ku ev pirtûka ji bona wan xwendekarê ku nû dest bi xwendinê kirine ji bona wan hema bila kurtayî û serakî bizanin da ku zêhna wan de rûne. Îca jê re tê gotin me'mûlê tebe'î. Wesanî yê duyemîn el-etfu bi ehad el-huruf el-eşeretê. Ew ê ku etfa bi yek ji wan deh herfan çêbiye ku hurûfê atîfe ji wan re tê gotin gelî hevalan. Ew me'mûlê ku bi yek ji van deh herfan çêbibe ew jî me'mûlê tebeî ye. Îca ew deh lib kîjan in gelî hevalan dê muellif nivîskarê vî pirtûkê dê tevan jî zikir bike û mînakê wan jî dê pê re bîne. Nehu etî'ullahe we'r-resûl. Etî'u ez îta'a Xweda û pêxemberî wî dikim. Eva li vir gelê hevalan etî'u fêla mudari'e, failû tê de mistire ku ene ye, Allahe mef'ûl e, we'r-resûle jî etfa ser Allahê ve ye. Eva gelê hevalan we'r-resûle me'mûlê tebe'î ye. Çawan me'mûl e? Lewra hatiye etikin ser Allahê ve. Allahe me'tûfû aleyhî ye, we'r-resûle jî me'tûf e. Allahe eraba wî çawan be, dê resûle jî wisa be. Ew terkîba xwe de dibe te çi dê ew jî be te wisa. Allahe mef'ûle we Resûle jî mef'ûle gelê hevalan. El fa'u yê duyemîn fa ye. Ji hurûfê atîfe nehu mîna gelê hevalan tecîbu tekbîretul iftitahê fel qiyamu. Wacibe tekbîra iftitahê, tekbîra ihramê dema mirov dest bi mêjê dike pê ve fe ji bona teqîbê fel qiyamu pê tekbîrê ve piyantî mirov li mêja xwe divê piyantî bike ku meriv tabî bikaribe. Ewa tî mînakê de gelê hevalan fel qiyamu etfayê li ser etfa li ser tekbîretû hatiye kirin. Tecîbu feyla mudari'e tekbîretû failê wî ye el iftitahê mudaf îleyh ye fel qiyamu fayê atîfe ye el qiyamu etfa li ser tekbîretû hatiye kirin. Tekbîretû terkîba xwe de dibe te çi fel qiyamu jî dibe te ew. Ca fel qiyamu eva bi me'mûlê tebeî. Tecîbu tê de emel kiriye Ema bi wasite emel kiriye, bi wasita fayê tê de emel kiriye. Sümme yê siyemî sümmeye gelî hevala. Nehu yecibul ilmu sümmel emelu. İlim wacibe pêve jî emel pêve jî emel wacibe. Yani bi ilmê tenê têrê nake gelî hevala. Mirov ilim bizane, bixwîne, hîn bibe tenê bes nîne. Divê mirov Tiştê ku mirov zanî mirov derbazê jiyana xwe bike ku jê re emel tê gotin. Mirov li gor wî zanîna xwe tev bigere, hereket bike. Çan ku tê gotin ilma bê emel wekî dara bê fîkî ye. Darekî dara ku fîkî ê fîkî be fîkî nede. Çiqas fayda wî heye ilma ku emel jî pê re tune be ew jî wisa ye gelê hevalan. Fayda wî kêm e yanî ha. Eva yecibu fi'la mudari'e, el ilmu faile, sümme atife, el amelu atfe ser ilmuyê ve ye. Eva el amelu me'mulê tebe'î ye gelê hevalan. Yani çankî me'mule la re yecibu tê de emel kiriye wî pêş kiriye, ema bi eslî nine. Bi wasita sümmeyê tê de emel kiriye. Ve hetta yê çaremîn hetta ye. Nehu maten nasu hettel enbiyau. Însan mirin heta pêxember jî mirin. Yani dinya ji kesê re namîne gelê hevalan. Mirin xasa însanan tenê nine pêxember jî dimirin. Û hemî jî wefat kirine. Ma tewa fêla madiye ennasu failî wê ye hetayê atife el enbiya etfa li ser ennasuyê ve ye. Eva gelê heval el enbiya me'mûlê tebeî ye. Yani me'mûl e tê de ma tey de emel kirî û pêş kirî ema bi teb'a bi teb'î yani bi wasîte ku heta ye bi wasita hetayê tê de emel kiriye. Lara heta hatiye etfa enbiya kiriye ser ennasuyê ve. و ew yê pêncemîn ew e nehu salli duha erba'en ew semaniye. Tu li mêja tavê bike çar an jî heşt. Di riwayetekî de danze jî ye gelê hevala. Salli fêle emre faulê tu de mistire ku ente ye duha mef'ulê wê ye erba'en jî mef'ulê sallê ye. Ew semaniye jî etfa ser erba'enê ve ye gelê hevala. Eva semaniyen me'mulê tebeî ye. Me'mûlî tebeîye. Çawan tebeîye? Lara wasita ewê hatiye etfikirin ser erbe'enê ve erbe'en terkîbê xwe de dibete çi? Semaniye jî dibete ew. Ve îmma yek ji wan jî îmma ye gelî hevala hurûfê atîfe nehu i'mel îmma waciben ve îmma mustehiben. Tu emel bike, kar bike yan tiştê wacib bike yan jî tiştê mustehib bike. Yani tiştê xirab neke. Tiştê ku wacib in an mustehib in ewan bike. An ewî bike an ewî bike. Eva emel fêlê emrê failê de misire ku ente ye ma waciben me'mûlê emelê ye ve îmma musteheben jî gelê hevalan li vir mayê atîfe ye mustehiben etfa wî hatiye kirin ser wacibenê. Mustehiben ew bî me'mûlê tebeî çima lewra etfa wî li ser wacibenê hatiye kirin bi wasita immayê. Yê heftemîn em. Nehu erida Allahê tetlubu em sexetehu. Yani tu daxwaziya razîbûna Xweda dikey an acizbûna Xweda dikey. Mirovê aqilmend divê daxwaziya razîbûna Xweda bike. Xweda bi çi razî dibe divê meriv wan tiştan bike. Ji çi acizî dibe divê mirov xwe ji wan tiştan jî dûr bike gelê hevalan. Ewa hemza istifhamê ye rêda e mef'ûlê tetlubê li vir mef'ûl ketiye beriya fêlê Allahê mudaf îleyh ye tetlû fêla mudara fe'lê te de mistire ku ente ye. Em seqete û emê atîfe ye seqete etfê li ser ridayê ve hatiye kirin. Eva seqete me'mûlê tebe'î ye gelê hevalan. Bi wasite emê yanî em seqete û etfe ser e ridayê ve ridayê bete çi terkîba xwe de seqete û ji bete û ridayê bete mef'ûl seqete ji bete mef'ûl. Ve bel ya ji wan hurûfê atîfe jî bel e. Nehu utlub helalen bel teyyiben. Utlub tu daxwaz bike, telbe bike helalen, telba tiştê helal bike. Bel ji helalê xwe bide alî teyyiben, tiştê xweş. Yanî helalê xweş telbe bike. Belê na tiştê helal pir in ema helalê xweş çêtir e. Em jî mirovekî nanê ziwa jî bixwe helal e. Lê bi nanê bi nanê re eger goşt hebe xweştir dibe. Tala Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje Kulû min teyyibatê ma rezaqnakum tiştê ku min rizqê we kiriye tiştê xweş bixwin. Dema Xweda da meriv divê meriv jî bixwe û dete camêran jî. Eva li vir gelê hevalan Utlu fêle emrê fealû tê de mistire ku ente helalen mef'ûle belê atîfe teyyiben etfe ser helalenê ve hatiye kirin lê me'mûl me'mûl e lewra utlub tê de emel kiriye lê tebeî ye eslî nine bi wasita belê tê de emel kiriye. Wella yek ji wan hurûfê atîfe jî la ye nehu e'mel salihan la seyyen e'mel tu emel bike Kar bike salihan, tu karê baş bike, karê qenc bike, karê aşîtiyê bike, karê mirovayiyê bike. Tişta ku xweşitî pê çêdibe, aşîtî, biratî, aramiya, huzûra civakê pê çêdibe wan tiştan bike. Mirovên baş wisa nin. La seyîan tiştê xirab neke. Tiştê ku civak ji hev diçe, tiştê ku şer û pevçûnê bi xwe re tîne, nexweşî çêdike wan tiştan neke. Belê, mirovên baş tiştê baş dikin, mirovên xirab jî tiştê xirab dikin. Xwedê Teala me ji başan bigerîne înşeallah. Eva emel fêla emrê ye, fealû tê de mistire ku ente salihen mef'ûlê emelê ye, la seyîen jî efa ser salihenê ve ye. Eva seyîen gelê hevalan me'mûlê tebeî ye. Yani hatiye etekin ser salihenê ve, salihen bete çewş bete û îca emel tê de emel kiriye seyîenê de. Lê emelkirina wî ne eslî ye. Lera bi wasita layê tê de emel kiriye. Ve lakin yek ji wan herûfê atîfe jî la ye. Lakin e. Nehu la yehillu riyaun lakin îxlasun. Riya helal nîne lê îxlas. Yani divê meriv riyakarî neke îxlasê bike. Îxlas yekî pîroz e gelî hevalan. Ew emelê ku tê de îxlas tune be xêra wî jî tune ye. Layê nafiye ye yehillu fêla mudari'e riyaun failî wî ye. Lakin herfa atîfe ye îxlasun jî etfe li ser riyaunê ve hatiye kirin. Ev îxlasun me'mûlê tebeî ye. Yani yehillu emel kiriye. Wê pêş kiriye gelê hevalan lê tebeî ye. Bi teb'a lakinê bi ku lakin hatiye etfa wî ser ya nivekiriye pî ewê tê de emel kiriye. Belê gelê hevalan her deh hurûfê atîfe xilas Xwedayê dilovan zêhnekî baş û vekirî para we tevan bike, niyeta we ji bona xwe bigerîne û hifza we ji şerrê nefs û şeytanan bike, emanetê Xweda bin, bimînin di xêr û xweşiyê de gelê hevalên hêja.